Doktor tu gelekî bi xêr hatî. Me me bi kurtî behsa vê kongreyê kir yan jî eceb mirov jê re bêje yekîtiya doktorên Kurd nizanim yan weke kongre we ew kiriye ne wisa. Çawa fikreke wiha destpêkê li cem we çêbû hûn vê kongreyê damezirînin hûn çend kes bûn ji bo temaşevanên me piçekî derbarê tarîxa wê de zanibin. Sala 2008 bû. Me li Ewropa da em civiyan me got wekî zanyar em her tim dijin kongreyê tibê li dinyê de digerin. Me dî kî wê derê mînak hene. Em wan mînakan wana Kurda jî bigirin û em zimanê Kurdî bikin zimanê zanyarî. Ew bi armanca me bû, me bi wê rê em derketin çend doktorên Ewropa ji Brîtanya, ji Almanya, li Swêd û em hatin Bakur li Amedê de me doktorên Kurd li Bakur de me têkilî danî. Paşê em tev wan doktoran em grûbekê hatin Başûr. Me Dohukê dest pê kir û hetan Hewlêrê çûn Silêmanî saziyê doktoran re me tekiliya xwe danî û biryar girt ku min vê şûnda em her sal kongrekî tibbî ya zanyarî bê siyaset wê jî bibêjim. Em li Kurdistanê de cuda cuda bajaran de û parçan de dimezrînin û me biryar girt ya yekemîn me 2009 de li Amedê li Diyarbakirê çêkir û wê şûnda jî me te çawa cenabê te got min 10 hew çêkirin îsal jî ya 11 ne. Evana hemû li Kurdistanê çêbûn ev kongre yan yek me li me yek li Berlînê çêkir ji ber ku defret tune bû. Van salên dawî de me nekarî kongra xwe li Bakur çêbikin ê li Rojhilat jî em nikarin çêkin Rojava jî nebû. Wexta ku me ew kongre çêdikir ya dawî me li Berlîn çêkir li Başûr de jî defret tune bûn. Me got lê tişt nake li Ewropa jî 2 milyon Kurd dijîn ya jî hîn zêdetir. Ez timî dibêjim Kurdistana Ewropa. Belê. A li wê derê jî. Kurdistana Stenbolê. Belê belê. Li kêmasî jî hezar doktorên Kurd li Almanya kar dikin. û li Ewropa bajarê din jî hene. Me biryar girt em li Berlînê yekî çêbikin wekî mînak ku bira kongra me berdewam be. Belê. Me 23an de ew çêkir. A paşê 24an de û nika ji 25an de me çênekir li îsal jî em disa ya yazdemîn ji vir çêdikin. We yek jî li Silêmaniyê çêkiribû ez Me yek li ji Silêmaniyê çêkir. Em wê çaxê 25 saliya vergerana Helepçê bû. Em çûn Helepçê jî. Li Silêmaniyê de wê merasîmê de 750 kes hebûne çaxê. Gelek xweşî derbas bûn. Belê. Ev çi sûd gihande we vê kongreyê meselen heta niha eva yazdemîn e hûn ê li dar xin. Sûda ku doktorê Kurd ji vê kongreyê dibînin çi ye? Civaka Kurd dikare sûdeke çawa jê bibîne? Em hemû tiştê ku ji bo tenduristiyê yê nû ana li dinyê de tên çêkirin em pêşkeş dikin ku hevalên me, doktorên me bira agadar bibin û wan tedaviyê xwe bigihîjin nexweşên me, bigihîjin gelên me. Ew ya yekem. Zimanê me bira bira zimanê zanyarî ew ya duyem. Semînerên we hemî bi kurdî têne pêşkêş kirin? Zêdetir bi kurdî ne. Ew me gelekî giring ji bo me ku bira bi kurdî be. Her çar zaravê kurdî. Her kes dikare bi zaravê xwe de biaxife. Lê yê ku kurdî nizanin jî dikare bi îngilîzî biaxifin. Belê. Belê. Vê carê wê çend kes tê de amade bin sibe û mijarên wê yên serekî yê ku hûn ê li ser wan biaxifin wê çi bin? Vê carê em bawer dikin kêmasî 1400, 1500 kes bênê. Ana heya yekî qeyda xwe çêkirin, tomar kirin. Nêzîkî 1400 kes bû lê wê çaxê rewşa Rojava û reca Rojhilat me nedizaniye çawa dibe. Ez bawer dikim hevalên Rojhilat û yê Rojava nikarin bênê. Ev hejmara wana gelek kêm be. Lê em disan jî bawer dikin ku 1000, 1300 kes bê û em ser hemû beşên tibê diaxifin. Anê ser travmatolojî, onkolojî, transplantasyona organan, ser kardiyolojî her her ewkê da afaxtanên me hene. Ez bawer dikim nêzîkî 150 afaxtin tên çêkirin û konferans tên dayîn û yek tiştekî gelek gerîng e me îsal şûnda xwendewanên Kurd yê civan jî ekî Unîversîteya Tibê dixwînin. Ew jî du başan da bi hev re diaxifin û. Lêkolînê xwe pêşkêş dikin. Li vir li xwendekarên ku li vir li Kurdistanê Na yê dervayê jî hene, yê din jî hene, yê derve jî hene. Ew jî wê bêne vê derê. Ew jî wê bêne vê derê. Belê. Doktor tu plan û projeyeke we heye dema pêş de hûn vê kongreyê çi zanim hinek beşên din lê zêde bikin, dema pêwîst be hûn karibin derman û alîkariya tibî bikînin her çar aliyên Kurdistanê eger ku karesatek çêbû yan pêwîstî bi we hebe, tu organîzasyoneke we yî wiha heye? Organîzasyona me pir mixabe tune lê em dixwazin wekî kongreyekî zanyarî bimînin. Ew karê ku cenabê te gotin ew dikarin ew rêxistinên din ên alîkarî bikin em alîkariya wan dikin. Ew ser seran ser çavan lê em eger hevce be em bi xwe diçin wê derê. Mesela wexta ku şerê DAIŞ'ê de em doktorên Kongra Mezopotamî em 20 kes hatin û sê heftan me kampan da alîkariya gelê xwe kir. Li vir li Başûr. Li vir li Başûr. Kobanê de me dîsan alîkariya gelê xwe kir. Eger hevce be em ê diçin ser çavan lê em dixwazin wekî komelekî kolekî zanyarî bimîne belê. Belê. Doktor çawa dikarin bibin endamên we, endamên vê kongreyê? En yani rêxistinekî me nîne. Em kongra xwe didin nasdan. Ji ber ku em 11 sal e vê çê dikin, tekiliyên me bi hev re çêbûn. Em dikarin bi hev re parva bikin, em digihîjin her kesî. Hemû doktor, êk doktorên Kurd in dikarin û bêrin bibin endamên vê kongra me. Belê. Û demê hûn tên meselen li vir li Hewlêrê yan li bajarekî din yê Kurdistanê kongreyên xwe çêdikin. Hûn fînans, alîkariya aborî ji kesekî werdigirin yan her kes ji we bi xwe mesrefa xwe dike? Yek em mesela ez dikarim bêjim yek Ewropa têne em hemû mesrefa xwe bi xwe dikin. Li vê derê sponsorê me hene. Yek yanî sibê kongra me de ew dikin tiştê xwe pêşkeş dikin. Bi ser wan sponsorên em evî hemû hokê xwe digirin, mesrefê xwe digirin. Em kesekî me finansmanê me tune na. Em ser bi xwe ne. Beşekî we yî hunerî jî heye em bibêjin di dema kongreyan de weke şahiyekê ewekê hûn çêdikin. Hunermendê we yî îsal ê vê kongreyê wê kî be ji bo temaşevan jî bizanibin. Min 20 ez nizanim doho ji me re gotin ku hunermendekî ji Bakur tê. Ez hêvîdar im were ez nika bibêjim jî nezanim du wêne min kesekî nebîst. Belê. Ez bawer dikim belav kiriye li ser sosyal medyayê ku tê Mikaîl Aslan. Erê, min jî wer bîst lê merûn min hîna nexwendibû ji min ez nebêjim Mikaîl Aslan min bîst tê. Em şayekî mezin çêdikin dibêjin gala hemû beşdarên me tev malbatên xwe tênê em hev dibînin hev da şayekek çêdikin. Û sone du sê jî kongra me berdewam dike û diçe dawî. Doktor pêwendiyê we li gel kongreyên din yên miletên dinyayê bi vî rengî bi vê nimûneya we pêwendî hene di navbera we de? Belê pêwendî hene. Mesela kongre me ya îsalî ji Îngilterê de Royal College of Medicine ev qebûl kirin û ev akredîtasyon kirin ji bona kongra me. Wekî din ji Almanyê de ji Swêd de tekiliyê me bi wana hene belê. Peyameke we heye ji bo doktorên Kurd li seranserî dinyayê, li her çar aliyên Kurdistanê, ji bo danîna pêwendiyan, ji bo bihêzkirina meselên tenduristî di nava Kurdan de, çêkirina hişmendiyekê di nava Kurdan de hûn dixwazin tiştekî bêjin? Ew gelekî gerîng e ku hişmendiya Kurdan ji bo Kurd û Kurdistan hebe. Em gere pêşî bibin Kurd û bibêjin Kurdistan û şûnê her tiştî çêbikin. Ji ber wekî eger ku em zimanê xwe yê Kurdî wekî zimanê zanyarî pêk bînin, ew gelek baş e û hemû doktor bi re kerem kin û werin beşdarê kongra me bin û em serbilind dibin, em hev û din nas bikin, têkiliyê me bi hev re bin. Gelekî spas dikim birêz Profesor Doktor Huseyîn Bektaş, damezrênerê Kongreya Tenduristiya Mezopotamyayê, tu mêvanê me bû. Zor spas. Gelek spas bo defretê.